دەم باش بینەرە هێژا بینەرە کەناڵی بادینان سات بینەرە بەرنامە مۆرکردن ئەڤ هون گەشتە خەلەکەکەدیش بەرنامە مۆرکردن کو بەرنامەکی تایبەت ب ئێزیا بگرێدایە دەبێ خەلەکێدا ژی دێلسەر ڕەوشە ئاواران کو نێزیکی بێژین بترێژ دو ساڵان ژی سەر ئاوارەبوونە خەلکێ شنگارێ و باشیک و بەحزانێدا دەرباز دەبن. گەلۆ دڤان دو ساڵادا دڤان ڕەوشادا و ڤان کەودانên نهادا ڕەوشا خۆ چاوت بۆرینن و تایبەت ژی کنۆ ئەم کەفتینێت وەرزێ زستانێدا ژ ئالێ بێژین هاریکاریا دیسا ژ ئالێ ڕاگەهاندنێ بە کا چا سەرەدەری گەروان تێدا کردن. بەریان بچینە ناو بابەتێ خۆ نک مێوانên خۆ ئەم هون گەداریا ڤێ کلیپی بکەین کو کلیپەکێ هونەرمەند قاسم سمۆقی بناوێ پەنابەرە و پاشان مۆرکردن دێ بەردەوام بێت. هر دمم فنابرم دی جهان دیگرم، هر دمم فنابرم دی جهان دیگرم، فرمان بی فرمانا بی جهو بی وار امن، فرمان بی فرمانا بی جهو بی وار امن. کانی او روشن جوان تا آزادی و نشتیمان، کانی او روشن جوان تا آزادی و نشتیمان، شنگال واری زید خان ظلم و زورا بندستن، شنگال واری زید خان ظلم و زورا بندستن. Erişmet kin ev dijmin dez ji alê bernedin، erişmet kin ev dijmin dez ji alê bernedin، daw sola êzîdiya serê xwe rê awedin، daw sola êzîdiya serê xwe rê awedin. Rojên ma teng û tarî li me hawar û girî، rojên ma teng û tarî li me hawar û girî، li zindanê dijmina her dibêjin ez dayî، li zindanê dijmina her dibêjin ez dayî. Emin dil soz û merdin pîr û şêx û mirîdin، emin dil soz û merdin pîr û şêx û mirîdin، şingala şoxa şîrîn ku xwîna xwe av didin، şingala şoxa şîrîn ku xwîna xwe av didin. Her dem û her wext û gav şingalê te ya silav، her dem û her wext û gav şingalê te ya silav، navê te dîrok û al her dem em penaberin، navê te dîrok û al her dem em penaberin. Careke dî silav. Berê bînerê ja ku di pêşê de me de diyarkirin di gol borîna bitir ji du salan li ser awarebûna xelkê Şingalê, xelkê Başik û Behzanê. Gelo ew awarebûna di van her du sala de çî hatiye kirina rewşa xwe çawa diborînin, ji alî xizmetguzarî ve çawa digehte wan, dîsan ji alî ragihandinê çawa seredirî li gel wan tête kirin û ji bo gihandina êş û daxwaziyê wan. Bo van vê babetî jî me mêvandariya her du berêzan kiriye ku Karwan Beedrî wekû rojnamevan, dîsan Zeyd El Şêx wekû çalakvan û her du bi xêr hatin bo bernameyê morkirin. Pêşiyê de kak Karwan heke em behsa ragihandinê bikin. Romalkirina wan êş û azarên Êzîdiyan bo ragihandinê çawa dibînî ji aliyê nerînî ve û erînî ve cehta me. Bi navê Xwedê mezin dilovan spas bo kanalê Badînan zor spas bo tevaya stafê bernameyê morkirin bi rastî û bo vê derfetê ku dema ku em li ser rewşa awareyan biaxivîn û ragihandinê. Ragihandinê de ku du layen hene, layenê erênî û layenê nerênî. Layenê erênî ew bû ku rûmal kirin, rûmaleke baş hate kirin. Lê layenê nerênî ew bû ku hindeke li ser hesabê hindekî dîtir ev rewşa rûmal dikirin ku li ser hesabê hizbî hate kirin yan jî li ser hesabê layenî hate kirin ku bite muzayedeta siyasî û zêdekirinên siyasî ser hatine kirin. Ev jî layenê nerênî bû. Her çende li gorî jimareya aware hatina awareyan jî yanî baş bû. Belê ji hindek layenên siyasî ve xerabî hebû ev bite nerîniyek ji aliyekî nerînî ve. Belê kak Zeyt wekû çalakvanekî êzî berî em pirsyara xwe ji te bikin me raportek heye ser awara û ser rewşa wan em ê ew raportê bînîn paşê em ê pirsyarê ji te bikin. Belê bîner hêja niha jî em bişîn evê raportê bînin ser ku gel nêzîkbûna werzê zivistanê ka awara ça jiyana xwe diborînin em pêk ve bînin û morkirin dê berdewam bikin. Ev werzekî dî bi ser awarê Şingal de têtin ew jî werzê zivistanê ku werzekî dijwar e û ji ber nebûna pêtiviyên evî werzî û harîkariyan awarên di nava xîretan de li komelgeha Xankê dibêjin em jiyaneke pir zehmet diborîn û hatine werzê zivistanê lê bitir jiyana wan zehmet ketin û bi taybet ji ber ku ew ne di kampê di fermî de dijîn. Xwedê bira zivistanê xwedê ev zehmet e berf e baran e herî ye xwedê anange ev çadira min e xwedê agir pê kevt ew ha şebeke wê çêdibe diyar jî bike. Ew ê Xwedê nîş min ez çi mişema bikirim hema rastê Xwedê ev çadira hanikê dane me Xwedê ew jî mezin hema bû baran avê kevê bên va û Xwedê hema hûn zanin zehmet e Xwedê zivistanê Xwedê gaz divê Xwedê lê lazim û zilem meyza xwe zivistanê bike û wextê wextê bû zivistan zivistan ev zehmet e meselen serma ye Xwedê xulamê te sê piçêkên min Xwedê ji hema meîşet ev zehmet e hema xeyn Xwedê diqedîn. Ev wî Xwedê min van çadirga de em hemû zivistanê seqihîn, ne gaza, ne ava, ne kehereba, ne sopeyna. Ev Xwedê heta bi cemida û telaca dane kempê dî bi Xwedê tiştek nedayîne vê kempê. Ev Rebbil Alemîn heta bi xwarinê jî re nayînin. Ne ne avê din, ne keherebê din, tiştek nîne. Zivistanê pa çi dikin? Zivistanê pa bi Xwedê bira Ma li van naylonka de, em li van naylonka de ne heta Xwedê diqedînê û hebidî nêva mirinê û nemiriniya. Û Xwedê zarok guna çina a medreseyka a ez vir dikine guşe guşe çina medresa kempê. Ne medreseyek li vir heya, ne textûrek li vir heya, misteşfa li wê deriya, textûrê li wê deriya. Bes welake mihevda a a diwelî we ji me re baniya me tiştekî Dî ji we navî. A. Hemaya diwerî ji me re wê nînin û me vegerina a ser ax û wetenê me û me tiştekî dî navê welav keçik û jin ji destê van kafira xilas bibin me tiştekî dî navê. Xwedê zivistan xêr ya Xwedê tewcîh bike ne gaz e Xwedê ne ne hidûm in û Xwedê ne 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 dereke tî bieyş in van xêmka de wele şixula van xêman bi zehmet e. Û xwediya kesek bo bo zivistan ye kesek nikarî li vî erdî bimeşê ji heriyê û ew ê zarok me hemû dixwaze tazî bê bê ser û berin. Ê pe havînî tu dibînî havî havîne ye kesek nikarî ji xwe porkê derkevî şaxê û xwediya kes bo bo zivistan di qad wê wê mianetê dime û ê zî dibin. Di qad wê mianetê dime zî dibin bê ne ne ciyeke zilam tî bisekinî. Niha kî za kî karê li vê xêmê de li ber ve li vê vê bieyşê. Kî karê heke nesaxekî wê hebê tirimbêlek bê heta ji vê derê hilgirê bi xwedê nesaxê xwe yê lazim bibine ser vê şarê heta yek karibê ji heriyê derkevê. Bi xwedê pa par avê da ser van xêma hemûa û xwedê em hemû bela bûn li vî gundiyê û hatin em bi tirimbêla birin û kirin heta min ji vê heriyê û vê zivistanê xelas bin. Ne gaz e. Ji par de. Ew kampa ha sê cara gaz danê de bawer bikî hîç xêr carekê nedayne ew jî cara berî dayne û du care dane hene û careke dî nedayne hineka jî. Ew bi xwedî hema tê mianetî me bînî ne şixul e û ne emel e û ne mesref e û ne ew bi xwedî zehmet e. Yanî heke yekî hat zarokî biba ez şixulekî bawer bikî bijî babo were sibehî heta êvarî 5000 dînarî bişixule. Di bi xwedî yekî zilamekî 5000 dînarî dişixule heke ne ne dûrî guhdara bê wijdanî bê. Û bi xwedî şixula me gelekî bi zehmet e gelekî. Hema hemû şiklî van û tu zanî bi xwedî mianetî ê me çî ne û çi nîne. Bi xwedî ev ev av e min zimekê ji me re kêşaye nîne ev av. Ev av e tu bînî. Bi xwedî nîvî jî avê bin bi xwedî ne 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 şixulê ne şixulê min ne dimaye. Û wan texsîr nekir. Bes îdareke heke vê kampê hebê nîne. Zarokek jî dibêjit ewî nasname nîne lewma nikarit biçite xwîndingehê û dîsan dibêjit ku di werzê zivistan de gelek arêşe bo wan durist bin. Hewiya min nîne zivistanî zivistanî hêzê min seqê me qewî nakiz bê hewî çima meresê. Te hewî nîne ku biçe medresê pê. Ê dira min nîne sewiya xwe çêka. Di nava evan xîvetan de ew ên hûn dibînin jimareke mezin ya gelêşî heye û dê bite egerê hebûna nexweşiya û bi taybet bo zarokan wekû aware dayne diyarkirin. Û digel hatina werzê zivistanê bitir gilêş lê kom bitin û daxwaz dikin ku bihête paqijkirin. Werz li pê werzî bi serê awara de hat êtin û bi taybet jî eva werzê zivistanê hat û arîşên wan dê bitir zêde bin. Wekû ew didine diyarkirin ku çendîn hîvî û omêd di werzan de didin lê hîvî û omêdên wan bi cî nayên lê werzên dijwar bi ser wan de tên. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Sat. Bi taybet bo bernameyê Morkirin. Belê kek Zeyteke te ew dît ew raporta dît ku gel werzê zivistanê niho nêzîkî bi tirê ji du sal in teqrîben bor ku awara bû newan. Di vî werzî de niho çi bête kirin bo wan baş e bo awara? Destpêkê bi navê Xwedê Tawusî Melekê Dilovan spas Badînan Sadi sipar morkirin. Bi rastî benî bêne werzê zivistanê tên çûne werzê havînê kê borî ew zurûfê bi zehmet wextê. Ev sê çar werzek ser wan de borî teqrîben. Bên êd îsala em berçav bin bi rastî heç werzê tê şêdî bi zehmet li ser van awara. Berê havînê berî di meha sê ma dibînin çon heme bê kehreb qedandin li wê germê de qedandin. Wisa niha dîsa diyar bû bi rastî em bêne werzê zivistanê gelekî bi zehmet e. Ser bijim du sala ez ser awarabûna xelkê Şingal li vê derê ev çadir bi rastî bi kêrî meîşetê nayên. Çi çi mixeyimî kitekî di ber nedî hemî yanî di sale ser van çadira re çûne gelekê bi zehmet e. Ji aliyê dî jî ve aliyê em bêne meşakilê di gazê û ne gazê û keherebê wan e kehereb nebê baş e ez dibêjim berî çend roja hikûmeta me herêmê jî ragihand nisba gazê li Kurdistanê de bi sûre Amedê kêm bê. Belê baş e yanî ew awara wê çawa kin wez'ê wan bê çi halî wextê li wî laylonekî weka wî gotî laylonekî de bieyşin. Bê gaz naçê sera. Baş e gaz jî bi şiklekî serrast negavan. Nisbeka kiçik wê denê tê aîlekî mesen deh nefer, duanzdeh nefer nikarê bi sobekê bieyşe. Ekîd wez'ê wan pîster nabî li xes yanî bi zivistanê re av nefs el hal. Av yanî çî umûmî dikem pê teqrîben ê ê vê mintaqê hemû ava wan nîne yanî gel wî zerfî zivistanê mesafa 50 metrî wê çi hetanekî avekê bîne yanî li ser çi esasî yanî wê karibin vê derê bieyşin ekîd bi kêlî meîşetê nayê bila xes zivistanê. Belê kak Karwan wekû rojnamevanek ragihandin yan jî rojnamevan çi bikin di vî werzî de bo awara yanî çi ça diqarin êş û azarê wan bigihînin Pêdiviye li ser her ragihandinkarekî ku her her layenekî bi ser her layenekî siyasî ve bit gereka ew ku fişarê bêxine ser hikûmetê ser layenên peywendîdar ser rêxrawên nîvdewletî Ku di hena van awaran bin ji ber ku rewşa awaran gelek geleke xerab e. Her kesê di nava awara de bit û halê wan bizanit pêtiviye pêtiviye her rêkeke hebit nameya wan bigehînit ji ber ku di êş û azarekê nexweş de ne û pêtiviya ragihandina kurdî bi cidî bête ser xet û ku rewşa awarê bigehînte cihên peywendîdar û hikûmetê bi taybet hikûmetê û herwiha Rêxrawê nîvdewletî ve jî. Belê. Kak Zeyd, bêjin awara gelek cara gazinda wê çendê dikin ku pêtiviyên zivistanê di werzê havînê digihine wan. Pêtiviyê havînê di werzê zivistanê digihine wan. Tu vê çawa dibînî? Yanî baş ew herê tînin, ewan herê wan bijîn harîkariya herê dikin. Boçî tu werzê werzî danayîn? An ku niho werzê zivistanê ya bila tiştê werzê zivistanê niho bigihine wan. Boçî dê havînê gihine wan? Rastî heş. Tişt bêt hemû serê van belengaza de safî bê. Belê me viyek ji wan eşxasê dike mesûlê vî tiştî li vê derê rûniştî ba yan li nêv wan naziha de eyşî ba rojekê wextê çilê zivistanê berî panzdeh 20 rojan no mihafidê Mûsil û hinek cihatî dî radigihane digot em ê min berîda weziînin. Ê baş ev havîn hemû çima min berîde nehatine weziandin. Nuhanekê zivistana meha şeş heft wê gazê weziînin. Bi rastî lazima ew eşxas xwe nêv wan ciha de bînin. Belê ka zarê di wan û aîletê di wan mesûl e. Li daxilî wî mixeyîdimî de eyşî ban li di wextê çilê havînê miberîde neba û kehreba neba wî wextî şiûrek li balçî wa. Çilê zivistanê jî nefsa hale ye. Bi rastî yanî ev zahîre gelek e mewcûd e. Çend wexta hemû de tiştek li wextê xwe de nagihê wan nazihên mihtacî wî tiştî. Na gaz li wextê xwe de digihê gazê wê meha şeş heft din yan meha çar û pênc wê din yan wên miberîda jî meha duwanzeh û yek din wê. Çima miberîda kir meha yanzeh û duwanzeh? Bi rastî yanî tiştek li wextê xwe de nagilên ew dixwe lî ser in û tişt hemû dîsa serê wan de safî dibe. Belê me bijîn hindek peywendî ez bijîn belê me hebin û paşê lê bernameyê. Belê bînerê hêja hûn jî dikarin bi rêya wan jimarê ser şaşê peywendiyê bernameyê bikin û dîsan ser vî babetî bi ahûn hêvîdar in ku ji babetî dernekevin. Niha jî me peywendiyek heye. Elo şev baş. Ew diyar e peywendî qeta bû. Baş e em zibiriya babetê xwe be. Kak Karwan rolê rojnamevanên Êzdî an bîne ser rojnamevanên Êzdî û ragihandkarên Êzdî tu çawa dibînî ji bo gihandina êş û azarên wan? Rojnamevanên Êzdî texsîrî nekiriye dibînim. Lê her kesek li dezgehekî kar dike. Heta niha Êzdiye dezgehekî resmî nîne ku em bêjin ka ragihandina Êzdiye çawa bû. Her kesek li gorî peyro programê wê hizbê kar diket ka dê çawa peyama awara gehînit û em nixarîn bêjin ku rewşa wan ku ne baş bû lê li gorî şiyanet xwe name gehandin û lê ew jî li ser peyro programê wî kanalê wî dezgehî dimînet ser wê radyo yan cerîdê dimînet ku wê bigehînin. Tu wek rojnamevanek astengî di pêşiya te de heyne tu êş û azarên Êzidiyan bigehîniya cihê çi astengî heke hebin? Min astengî nedîtine heta niha ez di nava awara de ew astengî nedîtine. Astengî nîne ku tu bêjî astengî hebit. Kêşe aware kêşeke serekî ye. Keyseke serekî ye dê boçî yanî dê boçî ku tu pêşiya rojnamevanekî de hebit. Ev nebit ku kêşek bête pêşiya rojnamevanekî ji ber ku keyseke serekî ye. Keysa ya miletekî ya bi serê diyanetekî hatî nabit tu çû kêşe bêne. Peywendiyeke heye em zivirniye be baş. Alo şev baş. Alo. Belê kak Selîm. Belê be. Kerem ke pirsiyarek tişteke bi ser babetî. Baş bra. Ser serê min ser çawa. Seratina mêvanê be bihêr be ba. Ser çawa sabî. Mesela Xwedê ser babetê we em xêradina we hemû gatin xêradina çemê Êzîdxanê hemû getin. Me daxwaziyeke ji hemû alayên Êzidiya siyasî heye ke bi Êzidiya ve rabin. Belê. Êzidî bi xwe xwe biparêzin, Êzidî bi xwe rabine ser xwe. Heke Êzidî bo xwe nekin kes bo Êzidiya nake. Belê. Yanî bile Êzidî Êzidî bi destê xwe şixula xwe ji xwe re bikin. Bile bes bêjin me hîvî ji filana hizabî heye siyasî din bên alaya xwe Şingal de rakin û Ser şixula bêne serê me. Her dem yekê ê alekê Şingalê rake eva eva fermanê 75 ye niha li noker Şingalê de ji van alayê şêst ê te hizab e. Baş e memnûn geheşt peyva te. Gelek spas bo peywendiya te. Belê kak bêjin kak Zeyteka tu em bêjin ser pirsiyareyî gotî gotî bila Êzidî îdara deverê xwe bikin, Êzidî piştevaniya xwe bikin û çawa dibînî? Bi rastî bi daxwaziya me hemû ye me divê ku em îdareyê xwe bikin û ew ê xwe bikin. Bes ba lazim e wextê me got em îdareyê xwe bikin cîhetek hebê dema me jî bike. Na em çin tiştekî çêkin em tiştekî telib bikin ku qeweteke te nebê demeke te jî nebê. Bi rastî çi cîhetan bê nikaribê misaada a êzdiya bike û bilexes çi nazih bin ne êzdî bi tenê Daha alem jî weka me jî bi rastî me divê misaada wan jî bê dekirin. Belê bi rastî me jî divê êzdî îdara xwe bikin piştî 74 fermana bi rastî ka fermaneka dî nekererê bi serê me de nê ji ber vê em daxwaziyeke reîsî dikin em îdara xwe bikin û karibin tiştê xwe bi rê ve bibin yan meşakil nêva me û xêrî me de çênebin yan wextê gil û gazînî me gil û gazînê me dîsa ji me bin û ji xelkê me bin ne şêkî dî bin. Belê kaka Ron tu wek rojnamevanek dema seredana kampa dikeyî tu çi tiştê balkêş dibînî tête ber çavê te yan çawa dibînî rewşa wan, jiyana wan, zarokên wan tiştekî tu bînî ku tu bi xwe bikeve babete ku bînî xwarê dezgehê tu kar dikî? Her dema navê kempê dihêt bi hezar çîrokên nexweş li pişt in. Dema tu seredana kempê dikey di nav her xîvetekê de, di nav her. Kempeke kem ya bi giştî de bi hezarat çîrokên nexweş di nav de heyîn, mesat û nexweşiyê di nav de heyîn. Gelek car ez di nava kempa de bûm ji bo rûmalkirina rewşa awareyan. Dibînî xêzanek tevaya xêzana xwe ji de bê semyanê me yî. Dibînî zarokekî bi tenê ye wê me kes nekerte xwedan ketî jî kesî xwe lê nekiriye xwedan heta niha jî gila min ji rêxirawa jî heye yanî nexayîne ez nabêjim ku bi temamî lê li gorî jimareya wan neşiyayne û dibînî yan jî hindek zarok dipekeftîne dikem endam in ev jî bi rastî nexweştirîn tişt e ku mirov vediguhêze û her wekî dî jî ew keç û xwişkên me ji destê DAIŞ rizgar dibûn. Dema tu gul çîrokê tu wan bî bi rastî yanî wijdanê mirovatiyê dihejîne. Ev e nexweştirîn tişt e. Em dê serî babetî jî me peywendeke dê heye û bizanê be. Alo şev baş. Baş te ser çava. Belê ka Hecî Kerem ka. Keremdar rêz û silavên min ji we re hene. Serçava sax be. Ev daxwazê ma bila êzidî bi xwe ve rabin. Bila li gel çawa PPK bi xwe ve rabe, çawa partî bi xwe ve rabe, çawa hella hêleke bi xwe ve radibe. Bila êzidî bi xwe ve rabin û ol û ayînê bi xwe ve rabin. Bi keç û xwîşkê xwe di girtiyê ve rabin. Na bi cilka ve rabin, meîşetê ve rabin. Ma ne şadir dibe, ma ne xwarin dibe, ma ne meîşetê dibe. Ma tiştek nadin, ma keçê xwe didin û ma di êzidî bi ola xwe ve rabin û bi ayînê xwe ve rabin û bi qewmî diyanetê xwe ve rabin. Dînê me bi qewmekî ve negirêdaye. Dînê me dînekî muwahedî semawî ye. Û rêz û silavên me li qenatê Morkin heye. Bila daxwaziya êzidiya ji êzidiya ba, ne ji kesî dî ba. Û daxwaziya wan ji Ew ê du welî bin. Jînosad ji me re deyn û himaya me bigine ji me. Baş e gelek memnûn bi peywendiya te gelek memnûn Şêx Hecî. Belê bîn Şêx diyar bû kak Hecî jî diyar kir ku her pirsyara berê jî gotî ku ewan divêt îdara xwe bikin û dîsan daxwaz kir ku ew keç û jin jî bêne rizgarkirin. Belê biçîne babetê awara dibînîn di nava awara de dema harîkarî bi wan diçin ew ê di nav kampa de ew ê di kampê fermî de ku bitir harîkarî bêjîn haka 80 sedê bo awarên di nav kampê fermî de biçin du sedê bo wan kesan naçin ew ê di nav kabila de di nav hindek çadirî dîn de ku ne kampa de. Dîtina te boçî ew ev cudayî heye? Anî ev jî aware ne ew jî aware ne. Boçî ew harîkarî nagihne wan jî? Bi rastî em ê nimûnekê bin ka meselen bêjin gundê Şar ya Komelgeha Şer em ê ser vê Ew raporta çêkirî jî ew jî îro Kemal Xankê ya çêkirî ku ew jî ne di kampa fermî de bûn lewma te Rast e. Bi rastî meselen dibê yanî meselen kampa Şar ya teqrîben 18,000 kesî nazih wî tê de ye. Belê ke dibê gundê Şar ya jî 40 heykela de ne li xeyve da tenê de heykela de û daxilî malê nêt kamil jî de. Dibînim teqrîben 12 heta 13,000 kesî nazih li wan jî de heye. Bi rastî tişt bi sûre sehîhe nagihne wan. Em nizanin bi rastî ka weke gotî ededê wan bi sûreke durist nagihîne wan ji heyan. Ev munezemat bi rastî munezematê dewrî jî tên bi rastî nizba bitirê seredana kampa dikin nayê seredana wan cîha nakin. Belê bi gelek cara bi rastî ma li gelek cîha diyar kir bi gelek cîha me belav kiriye me vê daxwaziya wan jî bête kirin. Bi rastî ew yanî halê wan bi gelekî ji halê daxilî kampa pîstir e. Eqeçî daxilî kampa de îhtîmal hinek tiştî ji wan re têne weferandin ya hinek tişt têne wezeandin. Belê ev çadir û ev heykelê nê temamen nêva bijim te nêva gunda de yan rexa gundek yan aliyekî dî bi rastî tiştekî ji wan re nayê dekirin. Hediran gelek munezemat seredana wan nakin tiştekî ji wan re bi şiklekî yanî sehîh ji wan re nayê yanî heta tiştî gelek car jî hediran kehreb li badinê yanî sal du sal li ser vê karîtê re borî ew jî bi ilm nazihin û bi rastî mesûlê bi çavekî lêkî şeman nanêrin bes şekser yanî heta munezematê dewlî bi yek şiklî eşkala li wan eşxasê daxilî ne daxilî mixên de bî şekser lê nayên û tiştekî ji wan re nakin. Belê wekû me îro jî dîtî ku bi rastî jiyaneke pir zehmet ew aware ew di nav van xîbetan de li ku li serê serê komelgeha Xankê gelek aware tu dikêş heyîn gotî ku çû kes ne seredana me diketin û neçû harîkarî ji bo me tên. Belê ka karwanakan bên te behsa wan keç û jinên êzî kir ew ê ku rizgar kirî di nava kampa de. Gelo ser derya ragihandinê digel wan çawa ye tê kirin? Bi dîtina min Durustî li gel wan tê de kirin yan jî bijindek lawazî jî tê de heye aliyê Ez dibînim gelek lawaziya tê de heye. Bi dîtina min ragihandin ew e ku bi hişyarî sere deriyê digel van kiç û jina biket. Ji ber ku dê hindek ragihandina bînî dê kiçekî înte ber kamîreyê û dê bijtê çîroka xwe bibije. Nabe di vî rengî ku çîrok bêhne gotin. Ji ber ku dê rêkê xwe yê rizgarkirinê bêjit. Dê wê wan nexweşiya bêjit. Ez li gel wan im ku hindek nexweşiya bêjin ku bigehîne. Komelgehê Nevdewletî ku bizanin ku ev ê bi serê Êzidiyê hatî. Bes nabe hindek rêka bêjin ji ber ku dibit bi te metirsî bo ser wan ew ê destê wan de jî. Û min xaleke dî jî li vê re qonaxa piştî rizgarkirinê. Qonaxa piştî rizgarkirinê dibînî hindek kiç û jinê hatine rizgarkirin lê hêjta xêzana wan nehatiye rizgarkirina. Yanî û çû giringî pê nehatiye dana û bê semiyanin bê xêzanin û nixarin ku daxwazî xwe û bi şêweyekî ku wan bivêt bigehînin. Belê. Wekî tu bêjî ku gelek caran jî têne ev kiç û jinê têne rizgarkirin wekî te diyar kirin ji ku çi bi deyka wan, babê wan, birayê wan destê DAIŞ de mabin hêjta bendî kanalekê ragihandinê çol bersekinî û axiftin û ew tiştê hatî bi serê wan de hate diyarkirin. Tu nabî diya bejî tesîrekê li wan ketin ewê ku destê nav destê DAIŞ de hêşt deyk û babê tu yê dimayîn. Bêguman, bêguman dibêt ku ew zanyarî bi wan biçin û nabit yanî bi vî rengî ku herras in ku wê rêkê bêjit. Bila ew rêke bimînit ku ji bo rizgarkirina hindek kesanê dîtir. Eger ew rêke hate gotin bi dîtina min şaşitiyeke mezin e û gerek e hikûmet bi vî karî rabit senterek bihête danan ku nabit ev kesên rizgar dibin bi vî şêweyî çîrokên xwe bêjin. Yan jî bila bêjin ku bi rengekî ku bigehet yan jî bi şêweyê nivîskî bigehet ne ku bi dengî û bi rengî bigehet. Baş e Şêx Zeyd wekî diyar ku wekû çalakvanek gelo serederiya rêveberên kampa digel awara çawa dibînî? Gelek em bînin gelek awara gazin de çendî dikin ku gelek rêveberên kampayê heyîn ku bi şêwekî ne durist şor dikin yan jî Ewî karî nakin ku wekû rêveber ku bijin rêxirawa bînêt, hindek kesan bînêt ku harîkarî awara bikin. Bi rastî li vê derê de yanî gelek neqs li aliyê wan heye, hinek nahiye be, hinek nahiya be bi rastî êd baş in jî. Bên nahiya de bi rastî nahiyê emnî wan ve bi rastî gelekê xelkê me re harîkar in û bi rastî min li vê de jî bêjim em gelekî memnûnê di wan eşxasan e ke derazbûna du salan Hemaya xelkê me dikin li wê dinya nahêlin meşakilê daxilî mixeyema de çêbin û gelek meşakila daxilî mixeyem de têne helan. Bes li vê derê noqteke geleka muhim heye. Em ên bi rastî xelkê me gelek ji vî tiştî mehrûm e, kesêkî ji wan kes de kezî nazih in û bi deha xerîcê di weka min jî hene ji vî tiştî mehrûm in. Em daxilî minezema de teînatê daxilî minezema de. Bi rastî tu bêyî heç kampa tu çî li daxil hidûdê minteqê hemûkê 75% ne nazih e tê de ne. Ne xelkê ne dibêjim şinga ne nazihin bi sûre am e yanî xelkê minteqê ne. Ez dibêjim ke forseka bitir dabana van xelkê nazih çêdibê karibe aîlê xwe bieyşîne. Bi sada xerîj hene xerîcê di kuliyata û meaheda çêne bi roja şixulin rojê bi 10,000î 15,000î belê yek tê meselen kêrtê ew jî xerîcê mehebên kuliyayê min ne weke gotî şiwan kêm dikin mala wan ava kêrtê em li minteqê di wan de ne bes ya zerûrî bû ke wê forsa şixul bidine yekî nazih û ew forsê şixul jî bi sûreka sehîh be îdarê di kampa ve midîrê di mixeyama ve Ev şiklekî durist hatbana weziandin bi rastî pisin tê çînek aîla çêdibe di doş maleke di eynî ne tê çîn nefsa çadira pê ve ew jî nefsa wan nazih û nidbelengaz in çar xerîcî tê dinekî şema nehate eynandin bi rastî ev jî ke bi rêya wasita têne eynandin yan bi şiklekî dî têne eynandin bi rastî heta roja îro dişe çend mixeyema hem yek teîn yek tişt bi sure seyhe neş îdarê di kampa ve neş munezemekê ve bi sure seyhe 90% nayne çêkirin. Belê ev xwe me rastî me çendîn peywendî Rêveberên kampa kirin ku ew jî amade bin ku bi te mêvan li vê bernameyê lê mixabin gelek hêcet û yan jî derixandin ku an jî gotî karê tu fermê teyîn ku neqarîn amade bîn vê bernameyê de. Me diviya berpirsekî ew jî yê bijîn îdara kampekê jî hazir ba li biderkê de bitir me gengeşte ser rewşa awara kiriba. Belê wekû wek bijîn wekû rojnamevanek. Heta çi radeyî tu wekû rojnamevanekî azadî tu êş û azarên miletê xwe bijîn Kurdistanê hemûyê bi taybet jî awara bigihînî? Her wek me amaje pê day kêşa ya awareyan ne kêşeke ku tu ye siyasî ye ku tu vê kêşê jî bikene siyasî. Kêşe kêşeke ya mirovatiyê divêt bête qirkirin û ya wehatiya Binpêkirin pêtiviyê bête bigihandin. Nabit ku ji nû em vê kêşeş bikîne siyasî, kêşa aware ji nû êk bi rojnamevanek biçit rewşê rûmal ket, rêgirî lê bête kirin. Ez ne digel vê çendê me û pêtiviyê bête gihandin. Ji ber ku wê di nexweştirîn barê ê derûnî de ne û heta noke jî ez dibînim li gel gelek xêzana rûştî me wê di nexweştirîn bar de ne. Eger ragihandin jî negehînit û Îdareyên kempa jî negehinê û hikûmet jî negehiştê gelo ew dê çi kin? Vîca pêtivî ye. Îdareyên kampa rêgiriyê li rojnamevan e û dezgehên mîdyayî neke. Boçî bi dîtina te boçî rêveberê kampa gelek ji ragihandinê xwe dene aliyekî bi taybet hema dema behsa awara bête kirin û rewşa awara bête kirin ew xwe ji ragihandinê veşêrin. Heka rastî jî heka vê em vê jî bêjin ku dema ew kanal yan jî ew rojnamevan ne ser partiya ya siyasî ve be ew dergehî venakatin yan jî rê nadetin ku ew rojnamevan ew ragihandkare karê xwe dirustî birêvebete di kampê de. Dibît ew rêveberên kampa ser bi layenekî siyasî ve bin ku naxwazin daxuyaniya bidin yan jî naxwazin rewş bête rûmalkirin. Ev tiştekî bû ku bi partayî ve girêde yan jî bi wîlayenî ve girêde ye. Ez nizanim ku boçî nahêlin. Pêtî vê dîvçonek ser van rêvebera bête kirin. Yani ew ragihande mesela tu rojnamevanî tu yê çoyî dê şev nav kampa de tu dibê te yani rewşa wan ya dirustî derêxînî bo wan ne ku tu biçî zêdetir an kêmtir tu okey tu wek rojnamevan dê çî rewşa wan deyne berçav xelkekê bibînitin ku ew pêtîvî van tiştan e pêtîvî bi harîkariyê ne rewşa wan wesayê xirab e ya di nav kampa de birêve çitin yani dî bo çi rê li te tê girtin ku îro ke tu ew ê rewşa dirust bigehînî xelkekê dî de xelkekê dî bînin tu bê harîkariyê bigehînî te. Bêguman. Dibit ew ji postê xwe bitirsit ku ku posta bi dest keftî yan jî dibit naxwazit ku kêşe bikefte di nav wan de. Ev e tiştekî bi wê kargeriya kempê ve girêdaye. Lê gerek e ku rojnamevan biçit yanî biçit rûmal ketê. Ne tiştekî ku kêşeyeke siyasî ye, layenekî siyasî ye, ne ku kêşeyeke hinde mezin e ku ku pirsgirêkeke mezin e di herêmê de. Rewşa rûma ya awara ye bê divê bite rûmal kirin. Hemû zan heka xwe kamera ne ji ne yani ragihand dikare yan kamera ji neşet nav kampa da an rewşa wan nebîn yani hemû zan rewşa wan xerab. Ekîd e. Bêkan. Belê Şeyh Zeytekan bin yani tebeş alî sexlamî ve gelo rewşa awara çawa ye alî sexlamî ve alî bêjin xwendinê ve awara çawa jiyana xwe dibîne. Bi rastî berî çend roja dîsa me ragihand bi rastî ji alê xwendinê ve rewş pîstir nabe. Nimûneke dîsa me nika sê kiş xelkê şariya me kiş xelkê mixeyemê şariya me kes daxilî û mixeyemê dê eteyîşî. Rastî kem bên tiştekî besît ser medresa wan bi tinê ben bêjin mutewesita ma şariyan îdadiya wan 1300 talib û 10 kerefan yanî 1300 talib û 10 kerefane çi bê dibêjin ê gudî her bisa tê ser yanî weke gotî alê miderisa jî rastiyeke par ne ji xelkê me ba nefsa xelkê kempê ba ke bi şiklekî tewî nehat banê li wan medarisa de ne dewaman banê tê yek telîm bi rê ve neçû şekser yanî ebeden yanî 1300 talib û yanî di mideris û midîrekî teînî min çi pê gotîne gotî yanî li vî wed'ê wisa de li vî zerfî de talibî ji isbu'ê di roja tê de dewamê ji cih nîne li deh kerefan û 1300 talîbe talib û talîbe. Em ên aliyê ê sihî ve jî bi rastî li vê derê vês nuqteyekê îdafe kim li çend mehan binî ji me got gelek muxeyemata jê me de bi rastî Sihiyen bi sura weke gotî a baş naçe ser. Bi rastî tê çî daxilî mixeyema de edviyan yanî lê mixeyem ger reha ban wextê muwezifek li daxilî minazemekê de bi yanze wereqa bi duwanze wereqa bidawimîne divê tewîye sihiye bi sura sehihe daba xelkê me lê li xelkê me weke gotî li karîzekê de dieyşê nizanê zerfê wan çawa ye ji ber wê gelek emrad ew xaseten çilê havînê wan de çêbûn weke emradê sihî wê dî. Belê aliyê sihî ve jî bi rastî ew nayêne bi sûra sehîha wan tişta nameşîn. Yanî tê çî meselen derê merkez sihiyekî ji wan 300 miraceî sekinê bijin saet di do dewam xelas bû. Belê baş wextê tu 12 wereqa dewamî rast e ke xelkê te jî wê divê bedêla saet 12 dewamê bikî saet 4 û saet 5 hetanekî meşakilê dî xelkî tu bihelînî û tu nehêlî çê cihekî dî yan fehsekê 15 hezarî bigire çi diktorekî xaricî 20 hezarî. Bi rastî divên ew jî gelekê harîkar ben ev vî tiştî re û bi rastî nisba bi tirê net harîkar ne xelkê me nazih re daxilî mexeyema de. Baş e. Hekan bînî alî dî bêjin dîsa gel alî rojnamevanî ve pirsyareke jî bikin. Gelo di borîna van du sala de bi tirê ji du salan ji ser ew re bûne xelkê Şingalê başik û behzanê ragihandinê bi giştî aya qariye ku êş û azar û dexwazî tu wan bigihîn te cihên peywendîdar? Ragihandinê bi şêweyekî giştî ta radeyekî baş xariye ku gele û gazindî tu wan bigihînin. Lê li hindek ciha li gorî cografya navçeyê dimîne. Cografya navçeyê dimîne. Dibî li navçeya Duhokê hindek aware hebin, dezgehên ragihandin hebin. Lê bi nimûne bêjim ku hindek koçberên me ku diçe Şingar da wa bizanim bi tirş hezar xezaniye. Heta niha yanî dibînim ragihandinê girîngî pa nede. Ew jî hezar xêzan e ku wê nexweştirîn bar dane. Pêtiviya ragihandin karê ragihandinê. Jiyana wan ne baştir e ji vanê kampa de divan ewa de. Çi bi jiyana wan xirabtir bi ji vanê din hatine. Ekîd e, ekîd e ya xirab e. Ku dibît rêxiraw negehîne wêrê yan jî hikûmet nexarit ku. Herîkariya wan biket pêtiviya ragihandin duvçonekê biket ji ber ku karê ragihandin duvçona ya van e û pêtiviya yanî ku ragihandin fişarê fişareke ya mezin êxiste ser hikûmetê ku gihandina rewşa aware de ji ber ku hatina rewşa ya aware û hatina werzê zivistanê dê bînim dê barekî yanî nexweş bit bo awareyan. Belê Şêx Zeytekan biçine alî dîsa careke dî beyne alî rêveberên kampa. Gelek cara dema rexne li rêveberên kampa tête kirin ku gelek aware jî divê dene diyar kirin ku her rêveberê kampekê bi xwe wekî bêjîn cêşekî pişt xwe danaye ku dema rexne lê bête kirin tenêtî bêjîn gote wan cêşê xwe an ku wan kesanê bi xwe çêkirî durist kîn nav awara de ku dîfe'ê şî bikin û ew ê rexnê bişkînin. Dîtina te ev ê çawa dibînî sexlem e yan ne sexlem e tiştekî ku her rêveberê kampekê bi xwe hindek kes danabin bo ji berevanî jê biketin ji kêmasiyê wî ji ew tiştê niqar biketin. Bi rastî swala de gelek cihê xwe de bû û midviyan hinek ji wan mesûliyet kampayan ji wan eşxasê dîfa'ê ji wan mesûla dikin midvî li vê derê di rûniştîvan yek ji wan jî mêvan Rastî me gelek me carekê ji her zê bêjim me peywendî bi geleka kirin lê mixabin nehatin. Bi rastî tişt hemû diyar e ke namasin tirê vê demeke çî çi mexeyîmî çî cihî ji mesûlê herê kiçiktirê bê bigire heta ev herê meselê ne bes midîriyet kampa yanê cîhatê dî herêkî cêşekî wî heye weka me berî nuha jî ser îşaret pê da. Bi rastî tu bê îdareyê kampa gelek mixeyim jê dûsane û gelek cihaz jê ê dûsa vê re hene. Bes bi rastî me navê bigihê wî hedî ke mesela me şakirên lê va wan xelkê xwe de xwe bi xwe çê bin. Bes vî bilakis lazim e wan midîriyet mixeyema yan wan mesûliyet me wisa kirbanê de bigihê ku dî na meşakilên nêva şebaba xwe xwe de çêben yan di cihê yan di cihê siyasî meşakil çêben yan meselen midîrê mixeyemekî tabiî cihekî siyasî ye şexsekî dî ji tabiî cihekî dî çêne ku şexsekî dî ne dimnî meşakilê di wan de be yan ne dimnî hilfê wan de bê nehêlibe yan li îdarê di wan de bidawimîne yan li kempê di wan de bieyîne. Bi rastî heş mixeyemê di çoyê tê cêşê şebabî hene meşakil hene kêrtê heta ne tabiî midîrên mixeyema jî ben Wan bi xwe cîhatê dixasin, ew bi xwe şixulê xwe birêve dibin, ew bi xwe tedaxuliyata xwe biçin şixulê mişkî dikin di daxilî mixeyema de û di xaricî mixeyema jî de gelek halatî dûsa hene. Belê, me raportek heye ku bo me ji welatê Almanya hatiye ew jî ye behiya kesanekî bernasî Êzîdiyê dibêjin Emerê Mistoy ku li bajarê Koln li welatê Almanya ev bi tazeyê tête gêran. Em ê raportê bînin paşê berdewam bikin. Belê bînerê hêja niha jî em hûn berf welatê Elmanya bajarê Koln ve biçîn ku behiya Xwedê jê razî Emerê Misto ye ku beriya çend rojeke li welatê Elmanya çûye ber dilovaniya Xwedê da em hûn vê pêk ve bîn û bi zivrîna stûdyoya xwe be. Xwedê êka her ew e, her ew e, her ew e. Û ji ba milyakete hatiye ev cewaba. Xwe bi agirê cehnimê dişewitînê. Û hesabek jê divê ya. Ew mehkemega we ya xweş e. Li pêşê em xêradina qinatê Badînan san dikin bi xêra li ser çava belê Rehmel Hemî Miriya wî jî mavê min Mam Emer Misto ku ji binemala Koçegê ye çor rehmetê wega Erf û edetê di êzdiyatî û em jî şêxê malbatê me karîn xwe bigihîne zarê wî û mamê xwe yê Rizgan û Hesin û belê bi rastî gelek tiştên giring ser me têne kirin em bikin. Yek jî em destê me bi destê wan re be em harîkariya wan bikin taziyê de bi xêra ne alemê bikin em wan hişyar bikin mêvanê wan her tiştekî em bi wan re harîkar bin. Teb'en em li gel dimînin heta tazî jî xilas bibit û her wacibekî miletê me û êzdiya jî em Misteed in û harîkariyê bi wan re dikin û em xwe digihîne wan bira. Emerê Misto bav û kal xelkê Bacida ber ava ye. Kendal e. Bacida kendal e. Însangî rîspî, însangî nêz tabi'ê Zaxo ye bes nêzîkî Pêşabîrê ye. Mintiqa Silêvanê, bin deşta Silêvanê ye. Belê, li wê derê angî cudbek Emerê Misto li gundê Bacida kendal e. Emerê Misto me dît wek mamekî mezin, wek zilamekî mezin, wek şîretkarî nêv binemala xwe de. Me her dît rolê wî rolekî pîroz e bo xêr û şerê êziyatiyê, bo xêr û şerê miletê me taybetî û malê de Emerê Misto em dikarin bêjin însanekî çalak bû, însanekî reşonbîrî bû, însanekî jêhatî bû bo taybetî bo nexweşiyê miletê xwe. Her daîm meniyê harîkariyê bû dest dirêjayî başî û însanetî her li gundê xwe wek Bacidê. Destê xêrê hebû. Tekîd kulturê me wek ne wek welatê me ye. Welatê me berfireh bû, welatê me kes û karê me derûberê me bûn, welatê me harîkarî pitir bû. Lê her li Ewropa jî wek miletê Kurd taybetî miletê Êzdî hîç zarokê xwe ji xêr û şerê xwe û û di ezayê xwe hîç kêmasiyê nakin her wek welat. Ne dîn nakevin û dîn nakevin jî înşallah. Bes pa takîd welat wext berfiretir e tu dikarî bijî însan serbixwe ye welat ne wek li vir girêdaye. Li vir tekîd hin ji me wextê şol bikin nikarin wek welat wextê wê hebir hazir bibin. Egera vê jî ew e welatê vê derê ne wek welatê em nikarin tekîd wek welatê xwe rê rûsmê xwe bi rê ve bibin. Ez Rizgar Emer Misto ma, ez kurê Emerê Misto ma, bavê min ev berî di rojaya emrê Xwedê kirî û îro taziya wî ya li bajarê Kolên û ez gelekî memnûn im ji vî xelkê hatî, ji riyê dûr hatî û di vê taziyê û ez spasiya qenalê we jî dikim û hûn jî hatî vê derê hazir bûyî wek harîkarîgê bo ma. Û şikir ji Xwedê û rehma Xwedê li hemî miriyaba û li wî jî û ewî jî emrê xwe kiribû. Emrê bavê min 86 sal bûn û îro em her sê bira li vê derê wê kom bûna û me taziya bavê xwe wa kiriya û şikir ji Xwedê û rêz û silav bo hemî xelkê hatî vê derê û vê taziyê û ez memnûnê wan im. Baş e, Xwedê bi rehmînê tin û dîsan sopas bo hevkarê me Mihsin Mizûrî ku li welatê Elmanya ev raporta bo me dirust kirî. Belê kam bîne şêxin bîne nav kampa de dîsan gelek ji keç û jinên êziya tên ji nav destê DAIŞ rizgar bûyîn. Gelo harîkariyek piştevaniyek ji aliyê derûnî ve ji aliyê harîkariyê ve madî menewî bo wan tête kirin yan jî hat ji destê DAIŞ rizgar bûyîn hatine nav kampa de û hatine piştguhavêtin. Bi rastî îhtîmama gişek ser pê nayê kirin. Yanî 90% meselekekî mas aîlê wî min negot bê ew îhtîmamê biditê. Mecmuatê munazamatê mecmuatê eşxasa heyne bes diçin ji xwe re sureta bigirin, neşatekî xwe çêkin, şixulekî xwe pê çêkin netê min got bê. Belê van şixula de rabê ez bêjim gelek mecmuatî şebabî ke musaadata van halatê wisa yan çin seredana dinê tê. Heke ne ji wan ba esasen heyata wan bi rê ve neçû. Daha halat heyne Mesela nacê guê, mesela nacê wê bine mialecê, zarê wê nabine mialecê. Baş e, te çi helê kirike mesela di dagan bimî mialecê 4000 û 5000 û destê DAIŞ hatîne esna xesil dema xel balçê bûye, tu wan nebiye mialecê. Ya dî jî misaada wan şekser nayê kirin, ma çi munezematî de nedîne mesela seredana kirine halekê di hala mesela çêl halekê din û hepseda hatin li kampa de ew di rûniştî bin, çine ba halekê di dua beseta neşatê xwe dikirin bêjin me filan şixul kir û me filan şixul wisa kir ew ê dî hemişkî dimînin yanî yek seredanekê nadê têk naçe barê. Ev ji aliyê munazama de. Ji ala dî dî ve jî bi rastî îhtîmameke bi wan nehatiye kirin yanî eleceka a dirûrî bi seda dibêjim te nihanekê li van mixeyema de mewcûd in ne diktorê nefsî jê re anîne ne senterê dixaz jê re vekirîne yanî heta hinek senterat hatine jê re vekirin jî ne xelkê me mialeca wan dike. Baş e ez dibêjim kes dahatê hala kir tê ez çûbim min seredan lê kiribûn min mialeca wan a nefsî kiribê welo ke ne îxtîsasê min jî bê bes zimanê me yek ez karim yanî bi şiklekî vê re peyvim ez rîsalekê bigihînim. Belê meselen dê çin mialecekî nefsî ji xêr cihînin yan ne dimînî ew ê wan ewa ye. Meselen na xericê heta xericê nefsa qism jî be meselen rîsalê bi sûre seyhe nagîtin nizanê çi jê re bêje. Belê yekî ji me çê meselen yekî dîna çê di daha halatê di saleke du sal ma wê di mialecê kirîn çi menewîyen çi madîyen ke neş me ba eslen yanî ne di meşî neş mecmuatê şebabî ba. Belê nagîne bi rastî tiştekî ji wan re nehate kirin û nayê kirin jî ez bawer nakim di rojê bê jî de tiştek jê re bête kirin. Belê kak Ronaka tu jî wekû rojnamevanek çawa dibînî ev ê heta niha hebûna bi dehan bêjin keç û jinê êziyê hatîn ji destê DAIŞ rizgar bûyîn û piştevanî wan ça tête bête kirin ya baş e. Aliyê ragihandinê ve ya bêjin an ji aliyê hikûmetê ve çêtir e ku piştevanî wan bête kirin. Eva pirseke pêkvegirêda ye. Yanî gerek ku ragihandin fişarê pê xwe ser hikûmetê ku giringê bi van bidin. Eger hikûmet bawer nakim yanî ku hoza giringê hoza bêde bid pêtiviya ragihandin bête ser xetê û ku fişarê pê xwe ser layenên peywendîdar ku hana van kiç û jina bên ji ber ku van. Du cara wê nexweşî dibînin. Carekê ku di destê DAIŞ'ê de dîtîn nexweştirîn Carekê di nava kampa de carekê jî di nava kampa de ye. Belê şêxeke min bînî wê alî ku rolê rêkxirawê sefîl tu ça dibînî bo gihandina harîkariya nav awara de. Karê xwe radibin duristî yan jî çengo piştî vê karesata Şingalê sedan me dît rêkxiraw hatine di goreparê de û karî wê dikin û aya bi karê xwe durist radibine yan na? Rastî hinek munezemat jî dewrê xwe tînin û dewrê wan feal e û şixulekî gelekî baş dikin. Bes hinek munezemat jî bi rastî yeka herum navê munezemekê dibihîstin yan bi şiklekî dî yan şixulekî xaric il qanûn dikin yan eslen ew şixulê dike ev kêrî nêv xelkê me yê aware nayê il nêv wan de wî şixulî jî bike û bi dehat munezemat heyne yanî piştî du meha sê meha dibêjin filan neşat wisa bû yan hevçend dirav jê re hate serfkirin me filan meşrû kir eslen ew meşrû çavê me lê neketiye wê gişt me hema ew meşrû nedîte jî. Rastî nisba bi tirê ji munezemata dewrê xwe bi duristî 100% nayîne. Welaw hinek munezemat hene jî bi rastî ji roja berî heta nuhanekê dewrê wan 100% li cihê xwe de anîne û bi rastî gelek musaede ji xelkê me nazih re kirine. Belê kaka Ronakan bêjin pêtiviya ragihandin çi bike? Yanî pêtivê îro ragihandin bi giştî. Yani çi televizyon bit, radyo bit, rojname bit, govar bitin, bêjin saytê internetê, Facebookê bit, sosyal medya bitin. Yani Çi biket îroye baş e bo Êzidiyan, bo awara? Li ser ragihandinê pêdivî ye ku rewş bi duristî bête veguhastin. Bê ku ku atîfeyan ji layenên siyasî û zêdekirinê siyasî ser de bêne kirin û ji layekî dî ve jî ku ragihandina me dibînim girîngiyê bitir dide layenên siyasî ku nedite rewşa ya awareyan. Yanî pêdivî ye dûr bikeve ji layenên siyasî ku girîngiyê bidite layenên awareyan û rewşa awareyan. Ji ber ku ve pêdivîtir e em ne Pêtî vî siyasetê ne di vî wextê nexweş û vê karesata bi ser me de hatiye. Belê Şêx Zeyd îro kal bêjin li Şingarê li mezarê Şerfedîn civînek hate kirin ya Êzîdiyan. Dît nate niho demê wê civîniyê ku ew civînê bête kirin û ev babetên hestiyarê hosa bêne gengeşekirin. Bi rastî gelekî ne cihê xwe de bû, ne wextê van tiştê wisa bû. Hîn bi seda laşê me li ser satira mane nehate vêşartinên bi hezara qîç û jinê me li destê DAIŞ de mane nehatine rizgarkirin. Belê şeş heft komelgehî me hî li destê DAIŞ de ne mixabin nehatine rizgarkirin. Bi rastî me viya bi menatiq hatibane rizgarkirin, bi menatiq hatibane avakirin û ev qîç û dag û xwişkê me li destê DAIŞ de hatibane tê. Belê li mewzûê wisa nêrî wan piştî hîngê dîsa xelkê Şingal karî qirareka xwe bide û karî van ewa bike. Nû ne ne wextê vêkê bû. Bi rastî piştî ka salek di doyî dî piştî Mûsil DAIŞ ji Iraqê xelas bû, menatiqê Şingal hatine avakirin. Wî wextî no îctîmaeka wisa kirbanê dî em jî vê qirarê re bûn bes li wextê xwe de. Ne li wextekî wiha de yanî li vî mecalê nuhanekê teng de yanî bi hezarê di mişkila hene ferman hî a nîvê nîva yanî neçûye nîviya jî bi hezara dag û xwişkê me li destê DAIŞ de û tiştekî wisa bê dekirin bi rastî Yani eva pêtî bû îro ka pêtî bû ew îro ew civînê îro ka ser çawa rizgarkirina keç û jina ba. Ew gelekî bû çawa bi avadankirina Şingalê bête kirin. Pêtî bû çawa xelkê me aware di nav kampa de bizivirte Şingalê û xizmet bi wan bête kirin. Bi rastî ev ev tiştî zerûrî bû. Bi rastî me dibî ser vê ki hatibana kom kirin. Me dibî ser ka çawa meselan xurfekê çêkin tiştekî çêkin çawa ev dag û xwişkê me dimanî destê DAIŞ de bêne rizgarkirin. Yan xurfekê çêkin meselan Nehêlin malê xelkê Şingalê bi tune çi yan ev dehmê jê re tê bi tune çi, çawa Şingal ava kin, çawa heyatê vegirine Şingal, çawa tesamih li daxilî Şingal de çêbê, çawa pêkvejiyan li daxilî Şingal de çêbê wek ev berê heyat vegerê Şingal ne wextê vî tiştî bû. Belê belê wextê me ji dimayê ketin heval dibêjin ke karwan peyva te dimayê bi kurtî çi ye? Peyva min a dumahîkê ew e ku ragihandin ragihandina êzdiyan pêtiviyê ê gotariye û helwîstê êzdiyan bête parastin. Û hindek layenên siyasiyê biled ê dêm behsî lê kesanên êzidî kin ku hindek berjewendiyên xwe qurbana êzidiyê û êzidxanê bikin nek êzidatiyê qurbana layenên xwe siyasî bikin. Baş e Şêx Zeyd peyva te Dumayikê çi ye? Bi rastî peyva Dumayikê me divî xelkê me pê bike û min ji Xwedê û Tawisî Melekê dixwazin ev zû ev ferman li ser me rabî û vegirin li ser cih û warê xwe. Ev tiştê muhimtir e li ba me û da ku xwişkê me li destê DAIŞ de bêne rizgarkirin nuqta hera muhimtirê ev e û xelkê me Çi mişkila neke fikira xelkê me pêk bike û tifaqê bikin heta rojekê Xwedê vî hukmî ser me êzîdiya kamil radike. Belê spas bo herdu mêvanên min Karwan Be'drî wekû rojnamevan û dîsan Zeyd û Şêx wekû çalakvan ku îro peşdar bûn di bernameyê morkirin de. Belê bînerê hêja li hêrke cematinê dima ya vê xelekê ji bernameyê morkirin heta çarşemba ka dî babetekî dî mêvanekî dî di bin çavdêriya Xwedê de bin.